لسان مال باباوی پاک و پاکش به گوشنه دنیا ایره او رحمن و نیزانه بما مستطيع محمد عليه الصلاة والسلام. Allahu Ekber, Muhammed rehber. السلام
ji Müslümanê Filistînê ra, ji Müslümanê Sûriyê ra, ji Müslümanê Iraqê ra, ji çar terefê dünyayê, ji Müslümanê Esîr, Müslümanê Belengaz, Müslümanê Hêsra Xwîndircînin, dengê Allahu Ekber, platforma Emîndarê Muhammedî, ji wan re bûnin umîd û hêvî. Me ji dostûya ra yek dostekî û yek yarekî nixandî wan ketin li bêrê. Ji wî dostî me spir tu dostuneye, ew jî Allah e. Dostê me Xweda ye, ji xeyrî Xweda, li ser rûyê erdê tu dostê me tune ye, tu hevalê me tune ye, tu yar û yardimciyê me tune ye. Me Xweda ji xwe ra xistiye piştevan û em ketinin bêriya anê. Qewmekî bêkesin, çiya tîwan xapandin. Ê ku gotin em we xelas dikin, destê xwedirêjî me girin, ji dilê saf, ji qelbê paqij, me destê xwedirêjî wan kirinin, ne gotî gelkî belayê me xelas kir. Ama çima çûnin, em perîşan kirinin, ji xeyrî xwînê, ji xeyrî hêzrê şeva, ji xeyrî maltalan kirin û malşewdandirê, tu tiştek nelayî me. Huzûra milletê min, li bê îsanê bi destpêş, îsanê binivêş, îsanê ku ji Xweda ditirse, îsanê ku hemû hukûk dizane, îsanê bi edalet, îsanê ku berê wan qîblênin, dibê huzûra we, li bê wanin, di destê wan daye, ne li bê wekî li kesekî dirê ye. Seîdê Kurdî, müceddidê esra me, vê dersê didime gelî bira. Suhbeta xwe em ê bixebînin. Li ser te pêxemberê me, li ser te roniya çavê me, li ser te rêzanê me, çi jî were serê me, vekiriye lê dilê me, vekiriye lê dilê me. Em ji her tiştî re amadenin ya Resulallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.